Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Bînerê têja silavê Xwedê el hewa bin. Perwerdekirina nefsê û paqijkirina wê ji kêm û kasa êk ji wan tiştan e ku Îslamê berê me dayê û Quranê û Pêxemberî silav lê bin ferman pê li me kirî. Heta ku em bişêyîn nefsa xwe perwerde bikeyn û paqij bikeyn hindek şert û merc hene Divêtin em lê et agehdar bîn. Her wisa divêt em bizanîn kanê neperwerdekirina nefsê encamê wê çi ye. Ji ber vê çendê peyva me ya evrûke eger Xwedê hez ket dê li van li dor van her du babeta bitin. Her kesekê bivêt nefsa xwe perwerde biket û ji kêmasiya paqij biket wekî me gotî divêtin bi çend şerteka yê agehdar bitin da tîşî çi xeletiya nebit demê Bi vî karê henê rad bitin. Ev şertê tenê jî ev ene. Ya yekê divêtin mirov xwe hişyar ketin el xetara nefsê. Demê mirov diçite rêkekê karê xwe bo vê rêkê diket. Û ji karkirinê ye ew pisyara wan xetara û metirsiya biket yê ku dîr nîne bêne rêka wî demê ew diçite vê rêkê. Û piştî ew bi wan agehdar dibitin divêtin ew wan îhtiyata wergirit, Yê ku wî ji wan metirsiya diparêzit. Û ew ê bivêtin rêka paqijkirina nefsê bidete ber xwe, divêt berî her tiştekî ji bîr neket, ku nefsa wî xetara ji hemiya mezintir e dikefte rêka wî. Çimkî nefs fermana bi xerabiyê li Xudanê xwe diket. Û çi gava mirovî ha ji xetara nefsê nema û xwe jê pişt rast kir, dê xwe pê xwe jê piştrast kir, ev ê hinê wekî me gotî dê agehdarna bitin bi xetartirîn dijminî li ser xwe ku nefs e. Mesela duwê yan şertê duwê ku mirov vê tiriyê lê hişyar bitin demê nefsa xwe perwerde diketin hukimdariya eqlî ye. Çi tiştê mirovî ji çêkiriyê dî tiştê mirovî ji çêkiriyê dî yê dizêndî cuda diketin hebûna eqlî ye. Ev eqlê êka hin tişwî çêdiketin ku ew başiyê û xirabiyê jêk cuda biket û bizanit kanê mifayê wî di çi de heye û ziyana wî di çi de heye û ew ê bivêt nefsa wî ya paqij bit û berê wî nedete kendalê têçonê divêt hukimdariyê bidete eqlî di wî tiştî de yê eqlê wî û nefsa wî li ser bi hevrikî diçin û ew kesê tedît nefsa wî şiya eqlê wî Bindest biketin û li dîv xwe bibet, jê bitirse ew ber bi gunehê ve biçit. Û kiryara perwerdeya nefsê karê karî ê wan kesa naketin, yê di eqlê xwe qifil diken û bi dîv hewayê nefsê dikevin. Şertê siyê pîtepêkirina bi dilî ye. El wî demê mirovê bi eqil û têgehiştî xwe li xetara nefsê hişyar diket û eqlê xwe dikete hekem, e divê dilê xwe ji bîr neket. Dil melikê leşî ew ê eger yê baş bit leş hemî dê baş bit û eger yê xirab bit leş hemî dê xirab bit. Wekî di hedîsekê de hatî. E divêt pîtey bi dilî û paqijiya wî biket çunkî cihê paqij û bijîn nebit ronahiya wehyê cihê xwe tê de nabînit û hingî dil bi duristî paqij dibit demê ew xwerî bo Xwedê dimînit. Ya pêncê xweragirtina li ser heqiyê. Paqijkirina dilê eva me behs jê kirî divêt kiryareka berdewam bit. Û westiyana bi vî karî ve divêtin xwedanî sist neket û êka hind jê çêneket ew wî karî rawestînit heta ew dilî hemiyê paqij neket. Û piştî dil hemî paqij dibit divêt ew xwe li ser vê çendê ragirit û nehêlit dil careka dî bi kirina guneha reş û tarî bibite ve. Xwedayê mezin ed Quranê de medhê wan kesa diket yêd ku xwe li ser baweriyê radigirin û dibêjit, Innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû tetenezzelu aleyhimul melaîketu ellâ texafû we lâ tehzenû we ebşirû bilcennetilletî kuntum tu'edûn. Hindî ew in yêd gotîn Allah bi tenê Xwedayê me ye yê bê şirîk e, paşî xwe li ser şerîetê wî ragirtî û rast kirî, li demê mirinê firîşte, milyaket, bi ser wan de ed êne xwarê û dibêjinê, Hîn ji mirinê û tiştê bi dîv de diêt netirsin û li ser wî tiştê hîn li dîv xwe dihêlin li dinyayê hîn bi xem nekevin û mizgîniya me bo bo hewe bi beheştê ku ji van pêdaye hewe li hewe bitin, ev mizgîniya he li hewe bit. Şertê şeşê xwehişyarkirina ji dîmahiya rêkê ye. Xwehişyarkirin û hizirkirina li dîmahiya rêkê tiştekê gelekê fere e di kiryara perwerdeyî de bo hindê de ew bibite palder bo paqijkirin û xweragirtina berdewam. Çunkî her careka mirovî hizra xwe ti dîmahiya ti dîmahiyê de kir, tirsa wî dê ew bitin delîve ji dest derkevit lew dê lezêt başiyê de ket. Berî ku dîmahî bigehte wî û ew ed halekê nedilxwaz de. Û mirov eger berê xwe bidete serûberê zahida û bi halê wan agehdar bibit, dê bînitin tiştê ji hemiya pitir xew ji çavêt wan revandî hizirkirina ti dîmahiyê de bû. Kanê karê wan dê bi çi dîmahî êt û roja ew qesta Xwedayê xwe dikin ew dê bi çi halî bin û ew bi gelekiya karê xwe yê baş nedihatine xapandin, çunkî wan dizanî şert dîmahî ye, ew dîmahiya li ber mirovî hatiye veşartin û tiştê tirsa wan ji Xwedê mezintir lê dikir, gotina pêxemberî bo silav lê bin demê dibêjit, Înnemel e'malu bî xewatîmîha, yanî hindî karin bi dîmahiyê wan e, wekî Îmamê Buxarî jê vediguhêzit. Û eger perwerdekirina nefsê êk ji wan giringtirîn kara bit yêt Îslamê ji misilmanê xwastî û berê mirovî dayê, Eger mirov hizra xwe di wan kesa de biket yê pişt dene vî karê he û îhtîmamê paqijkirina nefsê naken û terbiyeta wê li ser çakiyê û başiyê dê bînît, ev mirovê he dê bînitin dîmahiya van kesê te li ser sê encamê dijwar ratwestit. Encamê yekê xusaretî ye. Yan xeybet e wekî Quran navî li ser danit demê dibêjit, Qed eflehe men zekkaha we qed xabe men dessaha. Yanî ew kesê nefsa xwe paqiş neket û perwerde neketin dê xeybet û xusaretî û ziyan ête rêka wî. Û ev xeybete ya Quran jê dibêjitin ete dinyayê de berî axiretê li ser xudanît ête dîtin û dîtina wê bi çend rengan e. Ji van rengê te lawazî. Ew mirovê nefsa xwe paqiş neket, nefsa wî li ser wî dê ya desthelatdar bit û hingî wî çi îrade beramber nefsê nabit. Û nebûna îradê ye mirovî lawaz diket. Dudiliyê her wisa. Çunkî ew ê lawaz bit dê bînî ew xwe li ser çi gotinê dimukum nagirit û hemî gava dê yê dudil bit. Dîsa ji rengê di vê xusaretiya he şikestin û rezîlî ye. Û eve jî encamê xwebidestveberdana wî ye bo nefsê. Gava mirovî nefs hind serberdayî lê kir ku li ser mirovî desthilatdar bit, mirov li beramber nefsê û hezêt wê dê şikestî û rezîl bit, hemî xema wî dê ew bit nefsa xwe têr ket û hizra wî li hindê namînit, kanê ev têrkirin e dê wî di çavêt xelkî de bilind ket yan nizm ket. Her wisa tirsînokî û newêrekî, çinkî nefsa wî ji wî dixwazitin ew xwe ji wan tişta bidete paş yêt bo wî it nexweş. Tu dibînî ew mirovekê tirsînok û newêrek e ji ber vê çenda he. Dîsa bêşermî, eve jî ji rengê dixusaretiyê ye ku nefsa wî berê wî dê detê, çunkî dê berê wî dete heramiyê û çunkî ew ne ew e yê bêemiriya nefsê biket, ew dê ber bi heramiyê veçitin û ev karê he dê êka hind ji wî çêket ku Xwedê ji beniya ku ew ne ji Xwedê şerm biket û ne ji beniya. Ev e. Ew rengê di xeybetê ne yê ti nerabûna bi karê paqijkirina nefsê hêşta ti dinyayê de ed înte serê xudanî. Encamê duwê yê neperwerdekirina nefsê tînte rêka xudanî eve ye berevaniya ji xudanî el axiretê. Demê mirov el axiretê radibiteve û bo hîsabê beramber xudayê xwe radiwestitin, perdeyê direwê ji ber çavêt wî radibin û rastiyê ew bi her du çavêt xwe dibînitin. Hingî ew dizanit kanê çend ziyaneka mezin dê gehte wî, eger hat û ew evro eş wê desteka şermizar bit ya ku bo cehnemê ed ête hajotin. Hingî nefsa wî berevaniyeka dijwar ji wî diketin. Xwedayê mezin dibêjit, Yewme te'tî kullu nefsîn tucadîlu an nefsîha we tuweffa kullu nefsîn ma emilet we hum la yuzlemûn. Yanî tu ey Muhammed bîra wan li roja qiyametê bîne ve, demê her nefsekit êt, Eb hevrikî ve berevaniyê ji xwe diketin û uzra vedixwazitin û Xwedê cizayê her nefsekê li dîv kiryara wê û bêyî zordarî lê bête kirin ete detê, vêca ne xêrê wan kêm diket û ne ezaba wan zêdetir lê diketin ji ku ew bi misteheq. Û wê rojê her êkê bi xwe ve mijîlê dibit û berevaniyê ji xwe diketin bêyî ev hevrikiye yan berevaniye çi mifayî bigehîntê eger hat û ew. Ew bitin yê texsîrî di perwerdekirina nefsê de kiribit. Encamê siyê û dîmahiyê yê ku em behs jê dikeyn eve ye, hisêb û hevrikiya digel xwe. Piştî ew dibînitin berevanî çi mifay nagehîntê li roja qiyametê, ew bi xwe digel xwe dikefte hevrikiyê û hisêbê digel xwe diketin. El wî demê ev hisêbe çi mifay negehîntê. Xwedayê mezin dibêjit, Ve kullu insanin elzemnahu ta'irehu fi unuqihi ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben yelqahu menşura iqra kitabeke kefa binefsikel yewme aleyke hesîba. Her karekê mirov biketin çiyê baş bit çiyê xirab Xwedê dê wî dete digel wî karî. Ew hisêba karê kesê digel wî naketin û hisêba karê wî digel kesê dî naketin, herêkê hisêba wî digel wî ye û Xwedê li roja qiyametê kîtabeka karê wan tê de nivîsî dê bi wan derê xitin, ne wê kîtabê ew wê kîtabê dê bînitin ya vekirî dê bi wî ête gotin kîtaba kiryarê di xwe bixwîne vêca ew dê wê xwînit, eger xwe ti dinyayê de ew mirovekê nexwendeva jî bitin. Xwedê dibêjtê evro nefsa te bes e hisêbker bitin bo kiryarê te û cizayê xwe bizanitin. Ev e ew encam in yêt ku rêka wî kesî têne rêka wî kesî yê ku nefsa xwe paqiş neketin û xwe li ser başiyê perwerde neketin. Hêviya me ji Xwedayê ew e me bikete ji wan kesa yêt ku nefsa xwe perwerde dikin li ser xêrê û berê me bidete başiyê ete dinyayê û axretê de. Wesselamu aleykum werehmetullah.